Ev nûçeya ku em ê niha bi we re bi par ve bikin û hûn li ser ekranê jî dibînin di ser zimanê her kurdekî ye îro ku li ser asta dinyayê navê kurdan vê gavê belav bû. Wekî me nivîsandiye Zaxo li cîhanê bû yekem. FIFA ragihand ku alîgirên Tîma Zaxo ya Kurdan a Başûrê Kurdistanê baştirîn alîgirên li ser asta cîhanê ye. Berî demekê ji xwe dengdan çêbûbû ku kîjan tîm dê alîgirên herî baş bi dest bixîne. Herî dawî û piştî derketina encaman îro FIFA li ser malpera xwe ya fermî bi vê wêneyê belav kir. FIFA got, Bajar biçûk e lê dilê alîgirên wê mezin e. Mirov dikare ji vê yekê çi dersê derxîne? Ku dema Kurd li ser asta dinyayê, çi li Kurdistanê û çi jî li derveyî welat, hemî nakokiyan bidin aliyekî û tenê bi dozekê ve werin girêdan, dê di dinyayê de gelek gavan bavêjin û gelek tiştên baş bikin. Mînak, ji bo piştgiriya Zaxoyê me dît ji Rojava, Rojhilat, Başûr, Bakur heta li derveyî welat Kurdên ku li wê derê bûn her kesî dengê xwe da tîma Zaxoyê û di dawiyê de li ser asta dinyayê bûn baştirîn alîgiran yanî ê futbolê. Ji ber vê çendê Kurd eger ji bo her dozekê gaveke bi vî awayî bavêjin wê tim qezenc bikin, wê tim karibin bi ser bikevin. Alîkarê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Qubad Talebanî gotineke balkêş kir. Got, Bila yekîtiya ji bo tîma Zaxoyê derbasî nava siyasetê jî bibe. Yanî ew yekîtiya wê dozê di nava siyasetê jî cî bibe û bi vî awayî yekîtiya Kurdan li ser asta dinyayê çêbibe. Niha balkêş bû ku FIFA bi vî wêneyî Serkeftina alîgirên tîma Zaxoyê ragihand, ev jî çîrokek wê heye. Hûn dibînin li ser erda lîstikgehê lîstokên zarokan hene. Ev jî sernavê wê çîrokê ye. Di maçeke tîma Zaxo ya li gel tîmeke Iraqê de alîgirên Zaxo lîstokên zarokan avêtin erda lîstikgehê û vê yekê bala dinyayê bi tevahî kişand. Çimkî wan alîgiran xwestin bi vê gavê re piştgiriyê bidin zarokên nexweş bi taybet nexweşiya penceşêrê. Vê yekê hişt ku dinya bi giştî berê xwe bizîvirêne ser van alîgiran bê çi rehm di dilê wan de heye û dilekî pak li cem wan heye. Ji ber vê çendê FIFA got, Bajar biçûk e lê dilê alîgirên wan pir mezin e. Îro li cem tevahiya Kurdan bûye cihê şanazî û serfiraziyê û him jî cihê kêfxweşiyeke mezin ku li ser asta dinyayê navê Tîma Zaxo a Kurdan vê gavê tê belavkirin.